Îro em ê bi we re bin wekî her car bi çîrokekî kurdî. Çîroka me ya îro jî bi navê Mizgîna li Gundî. Mizgîna li Gundî. Hevalên Mizgînê li dora wê rûniştî bûn û wê ji hevalê xwe re qala betlaniya xwe ya îsal dikir. Mizgînê wiha bi peyva xwe de çû û got, Min îsal betlayiya xwe li cem dapîr û bapîrê xwe li gund derbas kir. Min ji gundê dapîr û bapîrê xwe pir hez kir. Ez li wê derê li ker û hespan siwar dibûm û bi ke'r û berxan re dileyîstim. Dema ku êvarê pez ji çêrê dihat, me ew berî dikirin hewşê. Her çi dapîra min bi zin û mî didotin, min jî bi serê wan digirt. Ji aliyekî ve mî û bizin û ji aliyê din ve jî berx û ke'r dikalîn. Wan dixwest ku ew werin ba hev. Piştî ku dapîra min hemû bizin û mî didotin, bapîrê min berx û ke'r berdidan nav pez. Berx û ke'r bi lez li dayikê xwe digeriyan, ew zû didîtin û dest bi mêtina guhanên dayikan dikirin. Wexta ku wan guhanên dayikê xwe dikirin devê xwe hema li ser erdê çok vededan. Dayikê wan jî nema dikalîn. Wan bi awayekî şadî devê xwe radikirin jor û didan kaînînê. Mizgînê tamam kir peyva xwe û lê zêde kir û got, Ez yek bi yek bi nav wan digeriyam û min destê xwe raserî pişta wan dixistin. Min ji wan hemiyan hez dikir û wan jî ji min pir hez dikirin. Ji bo vê yekê min qet nedixwest ku ez ji gund vegerim bajêr. Dema ku ez ji gund vegeriyam çavê min tije rondik bûn, dapîra min ez kirim ber pêsîra xwe û got, Mizgînê, berxa min a delal, ji bo çi tu wisa melûl dibe? Tu dikari sala dî jî were gund. Çaxa ku min ew bihîst, min li dayika xwe meyze kir û wê jî li min nêrî û got, Mizgîn, ez ê sala bê jî dîse te bînim gundî, tu dikari dîse bi ke'r û berxan re bileyîzê. Min baz da cem dayika xwe, destê xwe li stûyê wê werdan, pir caran ew maç kir û got, Zor spas ji bo te dayika min a şêrîn.